Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûreyê Nîsa ayeta 125 a Xaliqê alemê wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda! Kûnû qewwamîne bilqistî, Bibin ku win edaletê edaletê bi cî bînin, li piya bêlin. Şuhedae lillahî, Ji bo Xweda bibin şahid, welew ala enfusîkum, welew ev şadeyî li eleyê nefsa we da be, ewil walîdeynî wel eqrebîne, veya dê û bavê we û eqrebayê we. A în yekun xenîyen ew feqîren, eger evê win şadeyê didin li serê, zengîn be ya feqîr be jî, ji bo zengînî û feqîriya wî şadeyê nedin. Zengîn e û jê bitirsin jê re şadeyê bidin. Feqîr e ji bo hûn rehmê lê bikin şadeyê bidin. Wisa nekin. Fellahu ewla bihima, Xaliqê alemê ewlatir e bi halê wan. Ew kare telafiya wî bike, hûn bi rastî şadeyê bidin. Fela tettebi'ul hewa, hûn nebin tabi'ê hewa û nefsa xwe, en te'dîlû, ku hûn ji edaletê biqetin. We în telwû ew tu'rîdû, eger hûn bi zimanê xwe zimanê xwe bifetilînin ku hûn yanî di şadeyiya xwe de bi edaletî nekin û zimanê xwe bi zimanê xwe yanî şadeyê bi yanlişî bidin ji edaletê biqetin, ew tu'rîdû ya hûn ji edaletê î'rad bikin berê xwe bifetilînin, a ew çaxê xwe Xaliqê alemê de fe innellâhe kâne bimâ te'melûne xebîrâ muheqeq Xaliqê alemê bi kirinê we xeberdar e, hûn zanin. Bikin. Ew we ceza bike. Ya eyyühellezîne âmenû, Ey gelî bawermenda! Amînû billahî we resûlîhî, Îmanê bi Xweda û Resûlê Xweda bînin. Ê ku îman anîbin ê çawa îman bînin? Mana wî ew e, yanê dawemû we sebbîtû alel îmanê, dewam bikin li ser wê îmana xwe û wê îmana xwe da sabit bêlin, saxlem bêlin ya wezdadû îmana xwe zêde bikin. Û wel kîtabî lezî nezzele ala resûlîhî, Û wê kîtaba ku nazil bîye li ser Resûlê Xuda ku Quran e û wel kutubî lezî unzîle min qeblu û îmanê bînin bi wan kîtabê ku berî pêxember û Quranê jî nazil bûne. Ama Xuda divê wemen yekfur billahî we melaîketihî we kutubihî we rusulî wel yewmil axirî. Kî îma kafir bibe, înkar bike Xuda, meleyketê Xuda, kîtabê Xuda, Resûlê Xuda, roja axretê, feqed dalla dalalen beîda, muheqeq ew ketiye dalaletekî, ketiye yanê rêya xwe hunda kiriye bi hundabûnekî ku gelek gelek ji hîdayetê dûr e. Innellezîne amenû summe keferû, muheqeq ew evê ku îman tînin di pey de kafir dibin. Summe amenû summe keferû, di pey de dîsa îman tînin dîsa kafir dibin. Summe zdadû kufren, û di kufra xwe de zêde dewam dikin, a lem yekûnû lehu liyexfire lehum wela liyehdiyehum sebîla. Nîne ku Xweda wan bixefîne û nîne ku Xweda wan hîdayet bike bar rêkî ve. Yanî haşa evana taleba xefandina gunayê xwe dikin û hîdayetê dikin Xwedê nade wan. Na! Îmanê tînin kafir dibin, îmanê tînin kafir dibin. Indî, indî yanî ku ew ê. Ji wan hinkî emelê wisa çê bibin ku tam xwe museîd bikin ji bona xefrandina gunayê xwe re, ji bona hîdayetê re, heta Xwedê bide wan wisa a îmkanka wisa ji wan re nayê dan. Yanî indî indî îman li ber çavê wan besît dibe. Yanî îman anîn û kufr indî yanî îman bêqîmet dibe li ba wan, indî ew îmanê nayînin û ew carka din teleba xefrandina gunayê xwe nakin hîdayet nakin. Xwedayê Teala dibêje, Beşşiril minafiqîne bi enne lehum ezaben elîma. Mizgînê bide minafiqa ku ji wan re ezabekî elemlî, bi êş û elem heye ji wan re. Kî ne minafiq? Ellezîne yettexîzûnel kafirîne ewlîyaen mîn dûnil mu'minîn. Wan kesê ku kafira ji xeyrê mu'minan ji xwe re kirine dost. Eyebtexûne îndehumil îzze? Qey ew li ba minafiqa teleba îzzetê dikin? Evet. Eyebtexûne îndehumul îzze, qey teleba îzzetê li ba minafiqa dikin? Ama Xwedayê Teala dibe fe innel îzzete lillahî cemî'a. Îzzet tev ji Xweda re ye. We qed nezzele aleykum fil kitabî, muheqeq Xweda nazil kiriye li ser we di kitabê de, gotiye çi? En îza semî'tum ayatî llahî yukferû bîha we yustehzeû bîha. Ku wextê we se'e kir ayetê Xweda tên înkarkirin û tinaz bi wan tê kirin, fela teq'udû, di kîjan civatî de be, di kîjan me'seyî de be, di kîjan cî de be, ev ya hukmê Quranê. Û xwendina Quranê baqî ye heta axirê zeman me jî pê xîtab dike, Fela teq'udû me'ehum, Hûn bi wan re rûnenên. Hûn bi wan re rûnenên. Mesela, di me'sekî de araq tê xorin. Eva li wê derê înkara ew kê Xuda tê kirin, gere tu li ba bi wan re rûnenê. Qimar tê leyîstandin, tu li bi wan re rûnenê. Mesela, faîz tê xorin, çiqas hukm û ehkamê Xuda hebe ku înkar were kirinê, înkara yî were kirê, di kîjan toplimî diba gere me bi wan re rûnenê. Heta ew çi dikin, yexûdû fî hedîsin xeyrîhî, heta çi dikin, heta ku dikevin behseka dinê. Yanî dalmîşî meseleka di dibin, dikevin behseka dinê. Heta ku di behsa înkar û tinaskirina bi ehkamê Xuda, bi ayetê Xuda da bin, bi wan re rûnenê. Eger ku hûn rûnê Rebbê alemê tehdîd dike, Înnekum îzen mîslehum. Muheqeq hûn çi ne? Hûn jî dibin weka wan. Înnellahe cami'ul minafiqîne wel kafirîne fî cehenneme cemî'a. Muheqeq Xwedayê Teala kafir û minafiqa ew ê tev top bike cehenemê bi hev ra wan bike cehenemê. Îja tefsîr dibêjin ka çima ku meriv însanê ku bi ayetê Xweda tinaza bike û înkar bike meriv pê ra rûnê çima meriv jî dibe weka wan? Çunkî ne bi zorê ye ku bi zorê be meriv nikaribe rûnenê di binê tehdîdê de be meriv mezûr e. Xwedê li meriv nagire. Wextê ku meriv ne di binê tedî de be, gere meriv wan li qarşî wan derê. Meriv nerazîbûna xwe nîşan bide. Ku meriv nerazîbûna xwe nîşan nede û rûnê dengê xwe neke ji wan re, ew çaxê çi ye? Sukût elametê qebûlê ye. Meriv demekê pê razî ye, razîbûna bi kufrê jî kufr e el-îyazû bîllah. Belê. Em dewam dikin. Ellezîne yeterebbesûne bîkum. Ewan kesê ku lêviya rêpana ku belakî bi serê we de were. A dîsa ew ka minafiqa dike ha. Minafiq kî ne? Ellezîne yeterebbesûne bîkum. Ev ê ku yanî rêpana belakî bi serê we de were. Ew lêviya wî ne. Divên ji xwe vî îşî naçe serî. Ev dawa Muhammed aleyhisselam naçe serî ew ê kîngê hebe ew ev îş bipalişe here. A lêviya wî ne. A fe în kâne lekum fethun minallâhî, eger xenîmetekî, fethekî, ji teref Xwedê de ji we re çêbibe, qalû, evana dibêjin van minafiqa, elem nekun me'ekum, qey em jî ne bare bû, em ne hevalê we ne, ka bidin me para me jî, xenîmetê bidin me jî. A we în kâne lilkâfirîne nesîbun, eger xalibiyetek û başarîkî îja ji kafira re çêbibe, qalû, evana dibên çi? Qalû, elem nestehwîz eleykum, Qey em xalibê li ser we nîbûn? Binê hûn di binê kontrola me de bûn. Binê me karibû, me karibû îzina misilmana bida batana bela bi serê we de banîna. A we nemne'ekum minel mu'mîne, me we da men'î kirin ji mu'mina. Yanî xwe ji her du aliya jî mehrûm nakin, dibên em ji bo ji her du aliya ji payî bistînin. Misilman xalib bin em ji misilmana bistînin û ku kafir xalib bin em ji kafira bistînin. Minafiq tewirê wan Ewa ye, ama fallahu yehkumu beynekum yewmel qiyameti. Evana şerîet bi zahir hukum dike, vana bi zahir dibine musulman di vê dinyayê de Xweda tişkî nake xwîna wan û malê wan û canê wan bi zahirî dike binê mihafazeyê ji ber ku bi zahirî şerîetê qebûl kirine, îslamê qebûl kirine. Ama di axiret de ne wisa ye. Fallahu yehkumu beynekum yewmel qiyameti. Ew ê Xwedayê Teala roja qiyametê hukum bike di navbeyna we de. Welen yec'alallahu lilkafirîne alel mu'minîne sebîla. Xwedayê Teala negerandiye ji kafira re rêyekî li ser mu'mina. Yanê ku wan ku kafira bike ser dilê musulmana û kafira xalib bike bike ser dilê musulmana, Xwedayê Teala wisa nake. Ê ka ku meriv bêje va îro musulman tev perîşan in, kafir tev ser dilê wan dane, kafir Xweda bayê gerandiye ji kafira re ser mu'mina sebîl. Ê ev ya yanî li gorî qenaeta min mu'min, mu'min çi nînin? Mu'min wê wesfê ku Xweda gotiye di xwe de nayînin cî, loma esîr û perîşan û mexlûb in. Belê. Innel munafiqîne yuxadi'ûnallâhe ve huve xadi'ûhum. Minafiq çi dikin? Minafiq dixwazin Xweda bixapînin, Xwedayê Teala jî ne ku dixwaze wan bixapîne haşa, Xweda jî wê wê xapandina wan di eleyê wan de çevirmîş dike. Ji ber ku Xweda ji wan xeberdar e ya dizane wê minafiqtiya wan a wê xapandina wan di eleyê wan de çevirmîş dike, wê cezayê wê xapandinê dide wan. We îza qamû binî hale wesfê minafiqan e. Ve îza qamû île's-selati qamû kusala. Wextê vana rabin bal li mêjê jî vana tew wesfê mu'minan e. Di kê de hebe Xweda me muhafaza bike ev vana dibin wesfê mu'mina wesfê minafiqa. Ha wextê rabin bal li mêjê va jî radibin ama bi sistayî radibin. Yanê wisa canlî bi kêf ranabin bal li mêjê va. Bi sistayî bê kêfa xwe reetin û radibin li mêj dikin. Bê hemdê xwe bi zor li mêj dikin ha. Yuraûnen-nase we la yezkurûnellahe îlla qelîla. Riyakariyê dikin ji însana. Li qarşî însana bi riyakarî li mêj dikin. Û we la yezkurûnellahe îlla qelîla. Û behsa Xwedê jî behsa Xwedê jî nayê nakin îlla hindik. Yanê wextê bikeve behsa Xwedê, behsa zikrê Xwedê, îbadetê Xwedê, behsa Îslamê, behsa Quranê ew hindik ji wan peyder dibe. Lê wextê ku bikeve behsa dinyayê, bi roja bikeve behsa milk û malê xwe, bikeve behsa dinyayê qe naqedîne. Belê, muzebzebîne beyne zalîke. A evana çi ne? Evana muheyyer mane di nabeyna nabeyna vana de. Muheyyer mane di nabeyna vana de. Çawa? Yanî la île haulay ne bal mina mu'mina ve we la île haulay ne bal kafira ve. Veya xwe ne bal kafira ve ne bal mu'mina ve. Ew sed ortê de mane ha. Muheyyer mane. Ne xwe didin vî alî. Ne xwe didin vî alî. Minafiq wisa ne. We men yudlilillahu ew kesê ku Xwedayî ve dalaletê Felen tecide lehu sebîla, tu tu rêyekî jê re peyder nakî. Yanî ku Xweda ku Xweda rêya wî hûnda bike tu rê jê re nayê dîtinê. Ya eyyuhellezîne amenû, ey gelî bawermenda, la tettexîzul kafirîne ewlîyaen mîn dûnil mu'minîn, hûn kafiran ji xwe re negerînin dost ji xeyrê mu'mina. Eturîdûne en tec'elû lîllahî aleykum sultanen mubîna, qey hûn dixwazin îrade dikin ku Xwedayê Teala bigerîne Di eleyê we de delîleke açix bigerîne. Yanî ku vayê we kafira ji xwe re kiriye dost a ev ya hûn dixwazin ji Xweda peyder bibe. Innel munafiqîne muheqeq munafiq fid-derkil esfelî ya minen-narî. Munafiq di en tebeqa yanî derece eva jorê ye, dereke jî a xorê ye. Ha çikî agir jî a cennet çawa berjor de Heşt tebeqe, cehennem jî berjêr de heft tebeqe. Ha, îca de en tebeqa bilind xorê. En tebeqa cehennemê eva en binî ew a kê ye? Eva minafiqa ye. Xwedayê Teala en tebeqa ka agir eva en xorê kiriye para minafiqa. Welen tecide lehum nesîra û tu peyder nakî alîkarekî ji wan re. Îlla Xweda îstisna dike, îllellezîne tabû we eslehû. Îlla ê ku tewbe bikin û îslahê bikin. Yanî wê îfsada ku di wextê minafiqtiyê de fesadê kirine rabin wî biselihînin. We'tesemû billahî û xwe bi Xweda ve bigirin. Guven û baweriya xwe bidin ser Xweda, dev ji kafira berdin. We'exlasû dînehum lillahî û dînê xwe xalis bikin ji bo Xweda, jê riyakariyê derxin, minafiqtiyê derxin, paqij bikin. Feulaîke a ew dibin indî ew çaxê. Me'el mu'minîne dibin ji mu'mina. Feulaîke humul mu'minûne we me'el mu'minîne. Hem dibin ji mu'mina û hem dibin bi mu'mina re ji indî Xaliqê alemê muamela mu'mina bi wan re dike. We sewfe yu'tîllahu el mu'minîne ecren azîma û wê Xwedayê Teala ji niha û pê ve bide mu'mina mukafatekî gelek mezin evana ji tabî tevî wan ê bide wan jî. Ma yef'elullahu bi'ezâbikum în şekertum we amentum. Ew ê Xwedayê Teala çi bike bi ezabê we? Çi îhtiyaciyê Xwedê bi ezabê we heye eger hûn şikrê Xwedê bikin û eger ku hûn îmanê bînin? Yanî însanekî ezab dide weka sultanekî, weka dewletekî, weka ewkî ya întîqamê distîne, ya dilê xwe rehet dike, ya evê qarşî xwe ditirsîne, yanê Xaliqê alemê ji van tişta tev xenî ye, îhtiyacî wî pê tine ye. E, Rebbê alemê divê ez ê çi bikim bi ezabê we eger ku hûn berra şukrê Xwedê bikin, şukrê nîmetê Xwedê bikin û îmanê bi Xweda bînin. We kanallahu şakiren elîma. Muheqeq Xaliqê alemê bi xwe jî şakir e. Yanî ê ku şakir demek ew e, ev ê ku îbadetê Xwedê bike, Xwedê Teala qarşilixa îbadetê wî kesî likre didê kê û elîmen bî emalîkum, Xwedayê Teala bi emelê we jî dizane.